Roja yekşem 12 meha Adarê Encumana Qanûnsaz û Rêveberiya Bajarê min bicê li avahiya çand û hunerê bi beşdarbûna pê sidendamî û nûnerên êlên min bicê civînek pêk anîn. Di civînê de Rêveberiya Bajarê min bicê û gundewarên wê ya sîvîl hat ragihandin. Ji bo rêvebirina herêma min bicê 13 komîte hatin avakirin. Her komîteyek beşek ji kar û xebata encumana sîvîl bi rêva dibe. Wek komîteya ewlehê ya berevaniyê ya tenduristî ya perwerdê ya şaredarî û ya aborî. Her wiha her komîteyek ji 6 endaman pêk tê. Di hevserok, di cîgir û di xebatkar. رو مجبورك شاكر ما بانج المجلس التنفيذي كر جبو صوص بدن وصون بخون بيش مجلس تشريعي أميرو لبجار مجا بحكوماتي خي تنفيذي إعلان دكن بجار مجا طبعا وكون زان المجلس التنفيذي دهف سروكن شار جيري وانن وسيزدا لجنانا قومتنا لم بجار مجا Li gorî rayedarên encumana sîvîl ya min bicê got ev rêveberî ne hikûmet e. Tenê kesin pisporin got kar û xebata herêmê bi rêva bibin û aloziyên xelkê çareser bikin. Tê zanîn got gelek pêkhate li herêma min bicê dijîn û helbijartina endamên rêveberiyê ji hemî pêkhateyan e. Her wiha ji sedî çel ji endamên komîteyê jinin û şêst jî mêrin. من المكون العربي ایک ji pêkhatin Erebî dibîte serok ji ber ku Ereb zorîne li bajarê min bit. Ên din pêk tên ji Turkmanî, Kurdî, Şerkesî, Ermenî yan Çîçanî ku hindek malbatên Çîçanî li min biç hene. Li ser vê yekê me lijneyên teknokrat drûst kirîne û me pişta xwe bi xelkên şareza ve girê daye. Herçend ji ber koçkirinê xelkekî kêm li min biç mayne. Herêma min bicê got di 15 meha 8 sala borî da hat rizgarkirin û ji wê demê da ji aliyê encumana leşkerî ya min bicê va dihat rêvebirin. Lê bi ragihandina encumana sîvîl bajar ji bin rêveberiya leşkerî derket û dê êdî bi rengekî sîvîl were rêvebirin. Mehmûd Balî dengê Amerîka bajarê min bicê.